دما خوش تماشامان چارپناتیا از سر ناوی مالباتا چارپناتیا سلام و رزگرتنی خود پیشکش و همی تماشاوان چارپناتیا دکم از بیتارم پیش روزه کی ما گشو خوشه به اما به هفته سر بویرین گرینگ اکو دوزا کردستان یا ملت کردستانی تکل دارن اما بینن سر اکران خود سلام وکیل اواکه تماشاوان هجا و کارمند چارپل مدیا و دولت خوازی کردستان سلام و رزی خواه پیشکشی و دکم و ام هیوی دکم که اف برنامه بکری سیاستا کردستان پیورد ببین برسی به هنک پرسان گلی تماشاوان هم زانن روژاف گرمه بویر نو کماره پر ناگیجه لهم لعرمه و لکردستان بخوشی گله بویر نو نوشن درد کردن روژافه لدستپکی ادخوازم مبکم یعنی بالا تماشاوان هاشی بکشینیم سر ابکم هفته چوی یعنی به هفته دا وزیر داده ترکیه آقن گرلک مثلا اوه آنی زمان کسین کجاری وان ندیار فایلی مشهول دگوتن اصلی خو فایلی خوانن لی نهاتن محکمه کرن و نهاتن دارزاندن جبر به ناوی وان ما yani kuştiyen faili wan nediyar kujar nediyar hani roja ve kuvana prevana legore kanunun Türkiye 6 sal demaser hineki bu yaranda o 25 salcı demaser hinek bu yaranda derbas bel gore ava xo navaroka xo ev doz dikeve yani ki çekirbe çinekirbe ev doz dikeve kese ku tometbar bin nayn mahkeme kirin و azad dibin li Türkiye jî wek her tim kuştin û talan û wêrankirinên ku li ser gelê Kurd netewî Kurd tên kirinê li Kurdistanê be an li nava Tirkiye be kujarê wan tu wextê hema bêje ceza naxwe yani ev berê ji wa bû û ev dem yani salên dawiyê ku ji heştê virda jî gelek kuştun û ew ê hatin kirin ê ji bo wê meselê jî nediyar e bêguman van mesela da gelek dezgehên netewî û navnetewî hene ku li ser vanan rapor dinivîsînin her sal rapora dinivîsînin wek navenda hafızeyê a navnetewî heye wek Amnesty International Human Rights wek netewên yekbûyî cana raporên salane dinivîsîne dadgeha mafên mirova a Ewropayê dinivîsîne komela mafên mirovan dinivîsîne her wiha carna ev komela ewa mafê avayiya mafê mirova a meşra Tirkiye jî ew jî li ser daxwaza li ser ew ê gelek caran raporan dinivîsîne li ser bûyer û kiryarên cuda cuda lê van bûyer û van avayiya li ser rewşa Kurdistanê ev kuştin û talan û wêrankirin û hundabûyên ku li Kurdistanê jî dibin hema bêje her sal raporên cûr bi cûr hatine avakirin lê mixabil divan kuştina da îstisnayî netê da tu pirsgirêkekî heya niha wek mahkeme dadgeh bûne ceza xwarine tune ne yani dema Ergenekonê da jî mesela gelek bûyer û kiryarên ku li Tirkiye hatin rojevê û münaqeşekî gelek mezin û gelek girtin û dosyayên bi milyona rûpel hatin çêkirin lê kujarên ku li Kurdistanê çêbû ew pirsgirêkên bijî temê vekirê dayî avayiyên dewleta Kurd vekirê dayî ewan nahatin rojevê li ser wan jî ti doz nahatin vekirin yani ew jî evekî bû divan ewa da ser hejmara li gorî avayiyan gelek hejmarên cuda hene yani salê heştê şûn da raporên ku hatine girtin mer wextê de ser hebûdû di beşê newa hene yek jî mesela di meşçê da gorî raporên meşçê û mafê mirova ku hinek rapora da behsa 17,500 kesên hundayî tê kirine
لی دراپورم فرمی وان نبنتاوی اوی دا وقتی مرد دبینه لدورا 2000 دلیجه هنه کد بیجن 1900 هنه کد بیجن 1600 هنه کد بیجن 10,000 و نزارم چه دوی چرچوه دا تیلیشترم ایجا دوی اوی دا مرد دبینه کو yani dora 4000 günden Kürdistan'ı hatın bala kırın o hatın şevtandın. كيف بارن دنگ هنكي للجم قدت بقالوا الجم تجي ورد به نه جمن تماما belki internete tabi o gelek kesat dema evda dema ku ev parazvanın gunda ku hatın amade kirin salın pişti daviya haştey da yani salın haştey da گوندیان کو قبول نکردن یعنی گوندی کو قبول نکردن گلک جوان گونده هاتن والا کردن و گلک کس اکول دیجه بیشی درکتن هوندا بون اوش ماری کو کشتین دیار تین دیار کرن نه او کسین کو دشارن کردستان چه بو yani pişti haşte uçara ne kujare militana ne yani militana ne teda le kuştiyen ku hatına ditin u hatına koştun u kesin ku honda bune sifil lejali ke ve hatına koştun ve fermi ne hatına diyar kırın yani hatına koştun gundi leçola hatına ditin evi hatına hemi sifilin medenine u pişte noti bi taybet bi hazaran kes yani gori hene katı hazaran kes gori hene rapora kastamın İnsanın velatparez, kesin velatparez, bajar ve gundu nafçayan be çeke ki dağıtın kuştun ya bledana ki dağıt kuştun o salın notada emzanın vek ramz cihad kirne toros dgotin ev Renault SP 12 وقت ببو سیمگاه کشتنه کی لوان دهات سوار کرنه ده چون جار کرده شونا ندمان او رمز جه به آلیکاریاوه yani jiteme پرانی گرده jiteme بون لکردستانه کسیم کو ولاد پارز بون یا کسیم کو جه هبون آوان دولت ده ترسیان ابانا سوار وان اوا دکرنو ده برن بیشکنجه ده کشتنو davetin dera ku ev salên notî da yani not heya notu pê notu şeş birastî evekî gelek travmayekî gelek dijwar li Kurdistanê çêkir ku gelek kes divî warê de hatin hundakirin li Kurdistanê dora 480 evî gor hene yani gorun bekom hene 348 gor hene divana da hayanuha tiştek ku hatna tespit kirin 4200 hastiyen kesin cuda divan gora dane yani hatna tespit kirin tabi kuşer evan u ev evan hayanuha ev teknolojiya dene aji لسر لکولینه کی بریکو پک نهاتیا کرنه yani renadın ku lekoline ki nihacı bekarne o pekumanş berkul avana sale haşte şu da operani sale noti de hatne kırın notu ne ve nabere da vek kanunun Türkiye praniya banajı evguna yani dosya evanji hatın gırtın lekori evi lekori veziri dade dbeje eğer tişteki nur servana hebe از سروان ده هرم لکولین بکم افجی مثلا کی گلک دشواره لگور قانون ترکیه کو لدو وره کرن و اوانا بنزلار کرن tabi sal çuve و tedbir çuve و اشترا بيجم گلک تجدید سر ده هاتنا گرتنه کو nem yani mümkününe zelaliye kezede vere کرنه دوی وارده حکومت Türkiye ve salın destpeka ve komare daji hayan u haji şubo kuştunu talan kırnu veran kırne Kurdistan'da bedenge dixwaze wa demajo da honda be 1 milyonan Kurd koçer bun le kuça u bajarın
Türkiye و ای کردستان دا لکوچامان کتن ایکو کارن گران و دبارا حکرن نزورن گنده خو گله گنجی هیجی ویران مانه یعنی اف طرف ما یکی گله کور و دور لسر نتوا کرد لسر ملت کرد هاتیه دوماندن دوی وارده اگر گوتنت هبن تجی لسر تشتیکو در طور اولی چه بیت آگاداری که هنه لسر وی واری جمع بدن هبودو که تماشاپان خورا پیشکش بکنو در باس روشن نوجی بن تابی پشتویجی بویره که نوجی هیا که دادگاه اوه بوم او زندانه که دما انفالا دا زندانه که بنابه نوگره سلمان زندانه که گلک گرینگ و کشتن و ایشه که گلک مازن لوه داره چه بو دادگاه اوه بو دادگاه اوه شونده ها تاویتنه از باورد کم آویتن ما ششات شتکی وها yani 15 maaş ya 12 maaş yani اوته دوماندن لهنه کی بحثا işkence taybet kulübe derecatına kırne bu kurtayı çen gotna emi bحثا وان işkence acı bakın derbasta roja bebin. Baş, spas. Geli tamaşavanın heja. Yani onji dizanın cerge bu Kürdistan şterefe dagirkeranı bu çar perçe bikemani efsedu çar 5 salın cibici vakt bu vakt her demi bi cure cure reo rebaz لسر کردا جبو قتل عام و کشتنا وانو انفالی وانو و کمکجی با آواکی برفرهی وک پروژه جی طرف دولت داگر کر هر دمی پیکاتی هر دم جی گوری شرط مرجع و دمی دولت جی بی جی لباکوری کردستانی دبه لروجلات دبه لروجاوا دبه al başvuru Kürdistan'ı bizim. Yani diroka Kürdistan'ı yani mere nuzanı mere bahsa ya da kala kijan kuştire bike kijan katliamı bike rastici em hişeme matmayı diyor. Yani bike mani tüşte ko em dizanın vakti ko komara Cumhuriyeta Türkiye hati damez randın jevirdim ku ملت کرد داخوازیا مافی خوی نتوی کری و با آوا کی هوانه طرف داگر کرا برسی واتی دان یعنی جسال 1920 25 30 37 38 وک سرهلدانا کوچ کری وک سرهلدانا می شیخ سعید قال آگری 37 38 mesela Dersim'i tüm Kürt rubru katliama hatın. Unci dizanın ve demi vak avay medya peş neketru. O duvarı teknoloji de dünya jipenet Asya. Yani merakali bejir. Devleti dagirker u ujdani xwe ku milleti Kürt cibici de navala verdikirin, de ta'tav zinara verdikirin. دشکف داده هون دزانن بجعره وان دکشتن لدرا کم دکرن وان آگر براد دانه زابوزی چه وان دکشن yani de vak anekdote ki dixwazim tiştek bêjim di salê heşteyê de wek pastarekî Türka ji wan dibê Sûbayekî wan bîranînê xwe nivîsîbû. Digot ki di salê 1938 yani tevgera Dersim'e de operasyon meçekir bu gotunavi. Duve operasyonu de em gihaştın çen gunda em li gundan civara geryan ku kesê ku bi zimanê Kurdî dibe ê ku avlê germ dibû. Yani kesê ku destê wî çek dikirt ya da emrê wî temenê wî di ser çardar rebûn mixabin melnav gund kesek nedî. Giş bi çiya ketibû. Lê me çawa kir merabû kal, pîr, jin, zarok, ciwan, qîs me giştî tu da hevdû o me em jêr dibêjin xirbe ya da hevşok dibêjin wek li dera avayê pir
دیروکê de kev tenê dîwarê wan maye me hemû di hundirê wî xirbî me xistin hundirê xirbe û me dora wan pûş û palav û êzing dahav û me agir beredey. Dibe jinekê zaroka wê di himbêza wê de bû. Wek dê ji bo ku ew zaroka wê nêşewitandin rabû bi destê xwe li ser dîwarê hevşok de avê ji derve. Lê dibêjî cedirmakî leşkerekî Türka di serê ew çeka wî de jêr singo digotin. Bi wê singoyê di wî zarokî zikê wî qelaş tê rakir, bilind kir û dîs avêt nava kir. Yani bi hezaran bû yerê wiha hene. Dibe êdî qêmîşî guleyê xwe nedikirin kî bera kesadin, wan bi dara dikuştin, wan di çem û zinaran werdikirin. Yani vana giştik serpêhatiyê Kurdan. Yani wek sergotinê ku gekbaran rast di raya giştî de wiha tê gotin. Tê gotin ki qesese ne diyar. Ku jerê ne diyar. Lê bi rastî diyar e. Dewletê dagirker eşkere milletê Kurd bi qetlê Amer derwaz. Yani yek jê va salanê mêbê piştî heştê ku ew kesê şorojger, kesê welatparast, welatperwer, Kurdperwer dan hevdin zindanê xwe jê dagirtin. Piştî jê dagirtin ev şerê ku li hevkirî ev karibêjin ku wek proje ji bo demografiya Kurdistanê, ji bo ku nüfusa Kurdistanê, ji bo ku cî warê Kurdistanê kavil bike, xera bikin, ev proje pêk hat. Di hundirê vê projeyê de çi hat kirin? Yani li hema seran serê Kurdistanê li bajar û gundê wên operasyon dihatin kirin. Ev operasyonê ku dihatin kirin wek Gekbaran jî behs kir, digirtin ser gundan, digotin ya hûnê bibin parêzvanê gundan ji wan digotin korucî ya hûnê gundê xwe terk bikin. Lê mixabin ê ku ter nekirin gundê wan avayê wan bi ser wan de hilweşandin, xera dikirin. Gelek kesî jê direvandin. Ez wek kesekî li herêma Mêrdînê bûme şahidê gelek ku ez pê hesyan, ez karibêjim nêzîkî me, merovê me hatin revandin, ji gundê xwe revandin û birin nebedî kirin, hîn û hîn jî nizanin ew termê wan, ew hestiyê wan li ku ye em nizanin. Yani qasî ku dewlet di xwe mikir hatî dibe 17,000, bi rastî jî ne 17,000. Lê bê Suudiya Kurda tiştekî dijî heye, mixabin hekus tê kuştin, hekus di qetlê Amer derbas dibin, hîn û hîn wek serorast ya da bi awakî ku karibe jimara wan bê tespîtkirin nehatî kirin. Gelek Kurd jê hatin kuştin, nebedî bûn û wenda bûnin, aqibeta wan çi ye kesek nizanin. Evana giştik hatin kirin. Yani salê nodî de heya karibêjin nod û şeşa di hundirê pê 6 sala de li herêmê cê ku kurdewarî lê geş bû, ji bo ku bêtefandin, ji bo ku çavtirsandî bibin, ji bo ku bêhêvî bibin, ev kes bi navê li herêmê hûn jî dizanin bi navê Hizbullah rêxistinek hat ava kirin. Li ser navê vê rêxistinê bajarê ku em lê dijiyan gelî temaşevanan ê ku li vê herêmê jiyabin zanin wê rojê bi rastî rojna dusê heb dihatin kuştin. Dusê kes, dusê mirov dihatin kuştin. Evana eşkere bû, diyar bû. Dewleta dagirker, dewleta desthilatdar bi alîkariya wan, bi desteka wan va tiştana dihatin kirin. Vana ne qesasê ne diyarin. Vana ku jerê wan diyar e, yekser bi dewletê re ev rêxistin ava kirin, ev milletê Kurd di wê pêvajoyê de bi rastî jî millet ket astengiyakê tengezar bû, nemazanî wê çi bikirana. Em bi xwe derdiketin, ji malê derdiketin,
من نزانی بگلو می بساقی بگرن مالا خو آننا ما بیواجه کوانی درباز کرد لیهونجی دزانن داگرکر گوری دمی کریاری خواه ریو ری بازی خواه با آواکی جدا جدا جوره جوره بکارتینن yani ev kare satını hattını kırın bu avaki hevkiri digirtin ser gunda ya da ser mahalla taka dugoya hune bibin parizvan yani korucu an hune mali xwe gundê xwe vala bikin wek nihatê bala me wê demê ez neşaşbim Turgut Özal çu gundekî şîret li gunda dikir, nasihat lê dikir. Digo bine bi zimanê wan terorîst wextê hatin malê we nam bidinê, avê bidinê lê bes nebi ji wan. Gundî rabû got hûn dewletin. Wek şefqata we heyî lêvana şefqata wan tune û em cî nedin wan, xwarinê nedin wan, wek wan nebin ew ê me bikujin. Ez bawer dikim dewletê sûd ji wa gotina girt êdî fitilî ser serê Kurda yani biborin ji Kurdar got demekî hûn ji kuştinê fehm dikin a ji wer û kuştin. Bi ser navê Hizbullah li ser navê ku ekîbê wan hûn jî dizanin bu yerê qewimînin bêjmarin ê ku pir tê zanîn ez karim bêjim wek Musa Eynter wek Vedat Aydin û bi hezaran wek li Seydo Aydoğan evana bi ro dihatin kuştin, bi şev dihatin kuştin, dihatin revandin yani ji çar ayla ji aylakî em ê bê rexsina PKK ji aylakî Koruca ji aylakî dewletê sırf Kurd dikuştin. û ev kuştina jî dibin çavdêriya dewleta dagirker dihat kirin vana qesasî wan yekser dewlet bi xwe ye. Çima wextê tê hesabê dewletê yekî ku li serê çê pariyal nan dabî yekî karî wêya tespît bikin. Karî kiryarê wê bigirin û bidarîzînin û gorî dilê xwe ceza jî bidin. Lê kiryarê va kuştina hîn û hîn di dîrokê de di raya giştî de wek gujerê nediyar tê dîtin. Lê veya diyar yekser veya dewletê dagirker evana ew kiryarê wanin evana cî bi cî gelek dosya çûye rêxistina mafê mirovan yan Ewropa jî lê mixabin dewleta dagirker qet guhdarî nakin va dosyana qet venakin ew wezîrê karê dadweriyê yani xwedê girabî wek sozek da lê ez bawer nakim lê bikolin û du kwîrahiya derbasbûnê de va bûyernê ku qewimîne ew ê vana sizadan bikin an cezakî bidine ez vêya bawer nakim. Ez karim wanî bêjim bira. Di bûyera wek ew ê ez bêhnim ziman ku em derbasê ew ê bimiş belku wextê me jî zêde pê vaçû yek jê dadgeha mafê mirovaya Ewropa sala tenê sala 2026 da 18405 doz hatine vekirinê dijî Tirkiye. Ev dozana tabi pêlêkirina mafê mirovan û tiştên bûyerên cuda da lê planî ew ê dijî mafê mirovan e ku mafê wan pêlê hatiye kirinê. Di salê 1990 heya not û çaran 1600 doz li dijî Tirkiyê hatiye qebûlkirinê. Evana hemî jî xwendabûniya însan e kuştin e pêlêkirina mafê însan e di wan wara da jî planiya wan li Kurdistanê bûne yani du mîsalên ew in. Ez bûyerekî dinê jî ew ê bêjim ji bo ku wextê me jî zêde çû ev vê hefta çûyî dozekî li Bexdayê dihat kirin. Em zanin girtîgeha Amedê, girtîgeha Diyarbekirê di dinyayê da girtîgeha herî meşhûrê yekşeherî meşhûrê ê dunyayê ku çawa îşkence û asîmîlasyon û tunekirina Kurda da
جێ وێرانکردن و ئەوەیە یعنی دژواریەیە لە عینی وەختێ جێ بەرخەدانێ جێ تێکۆشینێژی ئەوی عالیویش هەیە ئەم محکەما کو لە بەغدای هاتکردنێ لەسەر ئەوێ محکەما کو حجاج ئەحمەد هەردان التکریتی یەک ji berpirsiyarê ewa zindana ew ê Nugre Selman e Nugre Selman li Iraqê yani ciyekî gelek girîng û dijwar e li dijî kesên siyasî em zanin di enfala da 180,000 tenê di dema enfala da Kurd hatin koçberkirin û hemî 180,000 insan Kurd piçûk mezin hatin tunekirin hundakirin hinekî ji wana jî derbasê vê ew ê bûn yani zindana Nugre Selman bûn hinekî bûyerên ku di vê zindanê da tên gotinê di vê mehkemê de hatin ziman dixwazim bînim ser ziman û em derbas bin tê gotin tib ava şor didan girtiya birçî dihatîştin gelek ji wana kal û zarok ji ber vê pir zeîf dibûn dimirin ji bo pîrek û ewa têkiliyên cinsî û zordanên ew ê hovîtî li wan dihatkirin ku evan girtiya hemî Kurdin yani piraniya wan behsa wan têkirine zarok û ya jî kal û pîrê ku ixtiyar dibûn evana li ew ê kûçik xwedî dikirin kûçik birçî değiştin hîn dikirin ku goştê insana bixwin ê ku zeîf diketin ew diketin davetin ber kûçika zarok ya jî ew ê bi kûçika dan xwarin perçewan laşê wan perçe perçe dikirin ev misalek li dunyayê bawer nakim li dera hatibbe dîtinê yani tiştekî kuştina gelek ecêb e û kesek ku ji wê zindanê dihat derxistinê ji carekirtinê nedzivî wê zindanê yani dikuştin binav dikirin eva misalek yani belama mekir eva jî misalek yani ew baş yani wek bi xwe bi salê kaberî piştî heştê û yani bi xwe dîmenî dîtin ji bo ku ev kiryarê ku îşkence li Başûrê Kurdistanê bi Kurda bikin berêberê ew kiryar xwedê ku wa îşkencena ji bo ku Kurda bikin bi awayê hovane goştê wek te jî behs kir goştê kûçika goştê nizanim çi hinavê wan bi saxî bi desta bi lepa derdixistin dixwarin ji bo ku ew hovîtiya wan gûr bin ji bo ku wextê ku îşkencê bi xelkê Kurd bike bi kesayetê Kurda bikin ji bo ku qet ew hîsê însanî mirovahî di wan de nemîne evana bûye awayî dihatin perwerdekirin yani ev berpirsyarê wê ma tenê ne Hecac Tikrîtî Ahmedî berpirsyarê wê pergalek dewletê heye dagirkerî evana wek dewleta dagirker ji bo ku Xwedê girabî li pêş çavê dunyayê li pêş çavê Kurda xwe derxin paqijiyê yekooyek wê derxînin sûcdarekî ji xwe bibînin û wê dewleta xwe wek derxi paqijiyê ji wê karesatê dûr bix wek mesela li Tirkiye îro wezîrê karê dadweriyê dibêje ki em ê çi bikin em ê ev kuştiriyê ku zimanê wan ku qesasê wan ku jerê wan nedî em ê lê bikolin lêkolîna bikin em ê wana bixwazin zelal bikin evaya nakeve serê ez bawer nakim tiştekî wiha bikin lê dîstî jî wek tê gotin tim û tim dagirker ji bo ku milletê Kurd bi îşkencê bi awayê nemirovahî tune bike gorî demê çi rê û rêbaz pêwîst bûyî wana bikaranîne gorî demê gorî teknolojî berê belkî cî bi cî bi dara dikuştin bi gulla dikuştin lê niha bi awakî wan bi birçîbûnê bi xwêdanê bi jardarê yani rê û rêbazê wan xelas nabe werhasil evana
yani hişmendiya dagirkeriye haya ku dagirkeri hebe millet Kürt ev tüm bava karasatê ne mirovahi ew ê rûbirû bimînin. Niha Bakur ew kir tevû evan êş û elemên ku beşekî ji wan mehanî ziman ku ev jî Wezîrê Dadê hanî Rojavê ji Loma mehanî ziman di vê navberê de hinekî tişt yani dibûrin ji ber ku ev mesela pêvajoya ku tê gotin Tirkiya bêterûr û bû herêma bêterûr li nava Kurda da jî danûsandinên ew ê hene levkirinê û ji bo yekrêziya Kurdan yekrêziya mala Kurd ava bibe aliyên Kurdistanî çi kesên serbixwe rewşenbîr û çi rêxistinên siyasî ku hene danûsandin hene bêguman ev van mehên pêşiya me ji bo wê jî demên germin yani danûsandin û xebatên yekalîkirina aliyên Kurdî û belkî avayekî hevbeşa Kurdistanî wek sîwanekî bê avakirin xebatekî ji bo wê germ têkirinê. Evê demajoyê jî dîsa Devlet Bahçelî niha bûyerekî dinê avête ortê ew jî balkêş e yani û Dem Partî û ew ê jî rasterast piştgiriya vê dikin çûn Dem Partî ji serî da viya tîne Rojavê ji bo statuya Abdullah Öcalan yani kes behsa statiya Kurda û Kurdistanê û bûyerên Netewî ew ê ji xwe nake statiya Abdullah Öcalan ket Rojavê ji ber ku pirs û pirskirêka Kurdistanê û dunyayê hemî maye ser wî Devlet Bahçelî jî ban kir di ewa xwe ya meclê da ku lazim e di vê rewşê de em zelaliyekî pêk bînin ji bo Abdullah Öcalan statûyekî zelal bikin em komîsyonekî ya jî komîtekî ji bo avakirina demokrasî û siyasetê em ava bikin ev jî bangekî nû bû lê heya niha Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan heya ew nekiriye yani heya niha bersîvekî wiha evekî nekiriye ji xwe Tirkiyeyê heya serokkomar tiştekî nebêje di Rojavê de nakeve jiyanê û ev pêvajoya hanê pêvajoya Tirkiya bêteror hêviya ew ê bû hêviya rewşa Îranê rewşa şerên Amerîka û İsraîl û Îranê ve piçekîşûn da hatibû avêtin lê van her du mehê pêşiya me dem teng bûye wê hinekî gava ji bo bên avêtinê û Tirkiyeyê tê gotin ku ji bo ew kesên ku çekê xwe teynin lazim e pêşî biryarekî bêsin lê qanûnekî evekî bê avakirin ku ew însanar çekê xwe teynin vegerin Tirkiye û girtiyên ku zindanan e yani hem girtiyên siyasî ku bi gotinekî ya jî axaftinekî berfireh hatine zindankirin ku tu sûcekî kiryarekî ew ê tune ye evana lazim e bên berdanê gelek şaredarên li Kurdistanê Tirkiyeyê ji karê xwe hatine dûrxistin û sebeb jî mesela terorê û mesela ew êvateyên girêdanê evana lazim e ew bikin yani bizivirin ser karê xwe duanwara da pêwîstî bi hiqûq û ew ê heye aliyê xwe da jî em piştgiriya vê îşî dikin yani bira bibe lê nayê vateyê ev mesela Kurda bi pirsgirêka Kurd û Kurdistanê tu girêdanekî wê tune lazim e Kurd vîya zanibin ku pêvajo ji bo Kurda tu gavekî berbiçav danûsandina da beyana da ewa da tiştekî heya niha di Rojavê de tune ye lê ji bo Abdullah wê statûyekî deynin yani stûyetiyekî çi ji xwe statûyayî xweş ev zelal e lê bikin fermî yani ev danûsandina ewa da bikin fermî di van wara da hinekî tiştê nû li welat hene dixwazî çend gotina di vî warê da di van çerçeva da hinekî tiştê ku li cem we nû hene bîne ziman û em eger wext hebe mesela şerê Îran û Iraqê jî ji ber ku gelek giring e wextê me ji teng e mimkîn ser wê ew bipeyvin yani bi rastî ev tevgera ku heyî îro li Bakurê Kurdistanê siyaseta desthilatdar bi sala bi kêmanî çel pêncî sal ev şerê çekdarî hat kirin û berdêlê ku hat dan vana tim û tim tê gotin ez bawer dikim raya giştiya Kurda vana agahdar vana zanin
Yani bikêmanî wek gava dijî me bahs kir mixabin kuştiyê Kurda wendabûyê Kurda tu ji marek wanî bi rêk û pêk nediyar e. Wek gotinek ji marek tim û tim girover em dibêjin. Di hundirê vî çel salî de bi kêmanî 100,000 Kurdê Bakurê Kurdistanê ew çûn ji giyana xwe wenda kirine. Bi kêmanî 4-5 gund xerab bûne, gavil bûne. Bi kêmanî 10-15 milyon Kurd ji gund û cîwarê xwe koçber bûnin û çûnin li Tirkiyeyê vî cî bûnin. Evana giş wendayê Kurdistanê ye. Yani sermayê Kurdistanê nivana. Evana wenda bûn. Lê berdê levana çi? Yani tişt pir balkêş tê bala we jî yani bi rastî wextê ku Abdullah dadgehê de awanî li ser piyê xwe zîvir û berê xwe da dayîkê Tirka û lêborîna xwe ji şehîdê dayîkê Kurda xwest qet behsa dayîkê Kurda nehat Tirka Kurda nehat kirin. Îro jî mixabin heman tişt dibe berdevkê Partiya Demê Ayşegül Doğan Xwedê giravî yekser ji bo roja dayîka pîroz bûyê berê çûyê Partiya MHP ziyaret kirî. Evana hêdî wek te jî bahs kir bi rastî ev rêxistina dwarê siyasî li desthilatdar û li Bakurê Kurdistanê mixabin êdî em bi xwe jî li pê va gotina dikişkişin yani em pê va rojevna em wextê xwe jî wenda dikin. Lê mixabin realîta ke tişkî rastî ye. Êdî behsa Kurd û Kurdistanê nayê kirin. Yani mafê Kurda, mafê Netewî vana qet daxwazî tune jî wanî wek tu dizanin Xwedê giravî dibêje di hundirên Henûkê dibe pêvajoya çareseriyê. Baş di pêvajoya çareseriyê gelo ji bo pirsgirêka Kurd û Kurdistanê daxwazî çi yê çi dixwazin qet ji raya Kurda vana nayê gotin. Di hundirê va danûstendina de anoka Partiya Demê ji bo bingeha xwe biparêzin ji bo milletê Kurd biawiqînin yani wan ji meselê dûr bixînin tiştê ku di orta dewletê Abdullah de hatî kirin wek bi hawê bi awakî yani wek Abdullah layenekê hêlekê terafekê ser navê Kurda û dewlet jî aliya kir. Bi vê rewşê wek bazarê dike tişkî wiha tune ye. Yekser eşkere vekirî dewlet û Abdullah yekin. Tenê Abdullah tiştê ku dewlet dibe ji bo bi Kurda qebûlkirin bide wî gotinkirin dide. Tiştekî din tune ye. Yani sırrı süre Önder rahmetî derket got ez bi şeref û namûsa xwe bi caran sûn dixwim divê bîûbazarê de li paş perdê ji bo daxwaziya Kurda ji bo çareseriyê tiştek tune ye. Lê hîn û hîn bêeyb û bêfedî derdikevin kolana dibe bira dewlet gava bavêjin. Dewletê gavê çi bavêjin gelo? Yani we çi xwestî hûn çi dixwazin dewlet gavê çi wê bavêjin. Di vî warî de mixabin Kurd tê xapandin. Di hundirê vê xapandinê de em jî wek Partiya Welatparêzê Kurdistanê û Kurdperwer û Rêxistinê Kurdistanê em vê pêvajoyê em eşkere bikin, deşifre bikin û em kar û barê xwe bikin em ê bivin dermanê vê pêvajoyê. Yanana evana wê tim û tim va karesatnê xwe bikin. Yani wek jî bahs kir tişkî nû derxistin ji Abdullah Sutatû. Yani ji devla Sutatûya ji bo Kurda bixwazin bine ji bo netewa pirsgirêka çareseriya Kurd ji bo daxwazê Kurd ê netewî ji bo Sutatû tiştek tune tu Sutatû tune mesele bûyî çi daketiyê Sutatûya ji bo Abdullah. We jî bahs kir Dewlet Bahçelî ez bawer dikim diro sê roberê derket got ki bira ji Abdullah Sutatûyê bira navê çi bi koordinatör siyasî yê ya pêvajoya aşîtiyê. Yani wê bike koordinatörê vê pêvajoyê îdare bikin. Ew ê va daxwazînê dewletê bi milletê Kurd qebûlkirin bidin wan qane bikin wan îqna bikin. Problem ev vana eşkere bûne li ber çavan e
Yani Kurdekî ji rêzê jî ez bawer dikim ew ê tê bigêjin ba tiştana ew ê bibînin. Mesela tifaka û rêxistinê Kurdistanê we jî bahs kir, yani hûn jî dizanin di çardê adarê civînek ji çend rêxistinê Kurda, PEWK, Partiya Welatparêzî Kurdistanê, Partiya Sosyalîst a Kurdistanê, Pêl Kurd û tevgera Vejîn, tevgera Vejîna Kurdistanê û kesayetên serbixwe civiyan wek komîtakê jî amade kirin. Ez bawer dikim nexşereyek jî dane ber xwe cî bi cî ew ê li bajarê Kurdistanê civîna çêbikin, konferansa çêbikin. Lê mixabin kar pir dereng dimeş. Yani vay bi kêmanî adar mehu dikib bi qederê du meha, mehu 20 roj falan em ê çêbûnin. Yani pir dereng dimeş. Bi rastî jî kar û barêk û bêkirin ne tişkî pir zehmet û zor in. Pirsgirêk diyar e li orteyê, mafê Kurd binpêyê. Ji bo vana bi dest xînin, ji bo vana tê bikoşin, tenê werin cemhevdin li ser çend xala li hev bikin, ew ê bes bin. Ew platforma Demokratîka Kurd jêr digot, ew jî di 28 û 29 adarê di civiyan, yani wan jî ez bawer dikim biryarek stend ku ew karê xwe ê di çardê adarê de ew komîteya hewldanê ya yekîtiya pirsgirêka Kurd bikin yek, ew ê bi hev re kar bikin, belkî em hêvî dikin zû bi zû rokê bere rokê vana kar û bar bikin û derkevin li Kurdistanê, li kolana, li seha konferans bêkirin, meş bêkirin, mîtîng bêkirin. Yani vana bi vî awayî milletê Kurd bi rastî civat wek hatiye asta pêwîstiya wan bi nan û avê heye. Dixwazin heye, ew binge heye, ew daxwazî heye, lê li bendên gelo va rêxistina wê çi bikin? Ev rêxistina heya ku dernekevin, kolana dernekevin sahê, rûbirû bi millet re hevdû nebînin, ev kara bi vî awayî ew ê nêmeşanin. Ya mervê bîdarin yani vê demajoya pêşame ji bo pêkhatinê tabî yekîtiya van partiya tenê ew nake armanca îtîfaqa ku heyî çêbûyê yekjê jî gelek kesên serbixwe hene, yani rewşenbîrên Kurd hene, aliyên ku di nava civatê de xwedî qedr û birûmet hene, bi civînên cûr bi cûr li bajarên Kurdistanê karibin van aliyê hemiya bikişîn nava vê îtîfaqê vê yekîtiyê ku karibe Kurda temsîl bike, yekrêzî û yekdengiya Kurda karibe ava bike ku baweriyekî bide gel ku gel dora xwe bicivîne. Ev jî karekê tamam wek teorî daxwazên Kurda da zelaliyekê heye. Yani ê her du civîna da jî warê daxwaza da hema bêje wek hevdû difikirin wek hevdû daxwaz dikin ji ber ku daxwazên acîl henin ê Kurda ê mafê bingehîn ê neteweyî zelalin dû war da zêde pirsgirêk dernakeve, bawer nakim derkeve. Lê pirsgirêk çi ev e ku ew bi xwe vê îtîfaqa hanê piçekî geştir bikin û baweriyekî bidin aliya ku ev kesên ku hê em negişte wan ya jî ew ji hev dû cuda ne, merv karibe bigîje hemî deverên Kurdistanê kesên rûmetgîr, kesên qederbilind ê nava civatê jî bikişe nava vê yekîtiyê ku bandora wê bêtir nava gelê Kurd de xurtir bibe. Di vê warê de kar û xeba têkirine ev mesela ew ê jî mesela şerên Îran û Amerîka ew ê jî hem wextê me teng bû hem jî tiştekî zêde nûjer bide daxwazên Îraniya û daxwazên Amerîkîya di gelek wara da ji hev dûr in û bêguman Amerîka û İsraîl ji bo tengava Hurmizê jî zêde bandarekî li ser jiyana wan rasterast nake. Ê Amerîka ji ber ku aboriya dinyayê da
او جي بنگهینه لگرینگه آبوری و تنگاسیا کل جهان چه ببه واره آبوری و تجارت و ابدا بچک تاثیری لیدکه لی راسترات تاثیری کل سروانتونه امریکاش برویجی داخواست که او کسی که راستراست تکلیه وان به تجارتا هرمزی و هیا برای اوج تکه بنوا به خواته کتنا ویجی دبا عالی دبا طرف جبر ویجی گلک دولت خو جبه مسئله بچکی دور دیلن از باور دکم هفته پیشیامه بهتر مروه لسروه مجارا هرمزی و شر اسرائیل و امریکا و ایران وکریتر حتی همه کاربن شروع به بکن لی پیشاروش هیچی احتمال شر گرکرنا شر هیا احتمالا که مازن جبرکو امریکا گل کیزی خوشی لنافچه در دور ایران گشتان دیه بودو لی جالی درن داجی ایران ته ریکی لپیشیاوی نما یعنی ایران جی حیاجیه که مرفی بید که کو مجبور به اتفاقه که به اوی را بکه لیجبو دموکراتیک بونیا هرمه جبو مافم پیکاتین لی ایرانه حیان ها دروجه بدا تشتکی او نخوانه یعنی او زلاله کو دمه که نیزه که پیشیا مدا گوهرتنا رژیم ایران ندروجه بده ندروجه با امریکا ده و نکی نجی آلترناتیفه که وی هیش با ویجی او پرس و پرس کرن ایرانه هر روز اعدام کرن و گرتن و کشتن و تالان و اشکنجه و اوه هر کدچه دجوارتر ددومه دوی والده تنه بنگه که امریکا داخواز هیه مثلا آتومه جبو وان گرنگه مثلا که دنه جبو دسته وردانه آلین که روجانات نابین دا وکشعه لبنان و یمن و عراق و دبرندنه ایران زیده تیوردار نکه لوان نافچه یا دو مورده کام مزکن وان روژه پیشمه دا چتی نبخوره و اوه داوی وقت مجی در باز نمی داوی yani ama dixwazim birasتی eri ez bawer dikim do bû pêr bû Trump dîs wek hawê 48 saat mühlet dayê lê dibe İran dixwazi Xwedê girabî lê xerabin ne heman hengî hevin ne yek dengin em nizanim ê kêr bazara bikin evana gotinê bînin yani gorî raya giştî Trump çi dibêje wek hawê ne bi rêkûpêk ne bi îstikrar gotinê xwe lê ez bawer dikim me jî belkî çi dibêje rê û rêbazek nû dwarê siyasetê dwarê Amerîka çünkü Amerîka ne ji Trump tenê tê ava kirin li paş wî Sento heye kongre heye meclis heye yani ez bawer dikim şêwirmendê wan hene yani dewletek we Amerîka tenê teslîmê Trump nebûye lê ev şerê ku çima derket û ev şera sedema derket gelo ew sedemana gihaştinê hedefa xwe negihaştinê yekser em dizanin ev şera ji bo li herêmê ewlekariya İsraîlê pêk werin ewlekariya wê jî ji gel İranê di hundirê bin zextê de bû xeterî bû yani baş tê bala me gişa salê bûhirî de İranê eşkere digot ki gerek devletek wek İsraîlê li ser nexşereya zêde ew nekir ku işte vêjî ber baş nemîne adinê Amerîka jî bi awakî global duwarê aborî de duwarê siyasî de dixwaze berjewendiyê xwe pêk bînin ev her du sedemna li hev kirin û êrişî İranê hat kirin hûn dizanin berî çend meha havînî bû 12 roja dom kir niha jî 4 rojî dom kir û niha wek navên dayê ez bawer dikim heya ku negêjin vê meqsedê yani ya İran ew ê teslîm werbigirin ew ê rêveberiya ku bi dilê Amerîkiya bi dilê Ewropiya bi dilê dunyê wextê ku bê rêzê ew ê dev jê berdin ya jî ev şer bi vî awayî ew ê nesekin ez baweriya min ev ê yani ha divirdin wek Kurd em gerekçi bikin û em jî dizanin li wir Kurda yani wek tifaqekê çêkirinin
û ez bawer dikim têgihiştînin duwarê pêşdîtinê xwe de, duwarê daxwaziyê xwe de zelaliyak di navan de heye. Lê mixabin wekî dijî wek pejak ew rêxistin jî derket ji dervî tifaqê got ki em ne li gel İsraîl û Amerîkayê ne li gel Îranê em rêya Sîsyayê. Yani gelo tu rêya Sîsya çi yê? Yani tu çi yê? Tu çi hêzî? Tu hîn girêdayê hêzê dinê tu bi serê xwe çawa kare bive rêya Sîsya? Tu deryakê Kurda ve ev jî wek mesela Rojava dixwaze rêxistinê Kurda ji dünyê biqetîne. Danûstendinê wan duwarê dîplomasî de duwarê siyasî de dixwaze diyaloga wan qut bike. Yani ez bawer dikim di hezar û bîst û çara di wextê ku ew mesela Rojava derket wê çaxê jî me ez bawer dikim me gotibû ki ev gava ku ji derefê dewleta Tirkî tê avêtin tenê dixwaze daxwaziyê Rojavayê Kurdistanê ji bo ku dinyê qut bike bergiya wan bigire di ser Ebdullah re çer bike bi wan qebûlkirin bide. Ev jî wiha ye. Ev jî dixwaze diyaloga wan ji dinyê duwarê dîplomasî de biqetînin, siyasî de biqetînin. Ev ya jî ne gorî daxwaziyê Kurdan in. Lê em hêvî dikin rêxistin û Partiya Kurda ya Rojhilatê Kurdistanê bîrawirin têra xwe jî têgihiştînin. Spas. بخیر خوشی منن حیا هفته دی برنامه و بداوی هات ویدارن هفته پیشیامه به روژه بکی گرم و خوشتر ام کاربن به بدورابن بخیر خوشی بمینین خیر و خوشیه ده ایوارا و گش و خوش